Komîsyona Bilind ya Karobarên Penaberan amarên liv û tevgera çûn û hatina penaberên Sûrî ji bo Herêma Kurdistanê deheya masalekî de eşkere kir. Komîsyonê daxuya kirin ku ji yekê meha Adara sala 2018 ta 28 meha Sibata vê salê 25,644 penaber ji bo cara yekê derbasî Herêma Kurdistanê û Iraqê bûn. Herwiha daxwazên penaberiyê yên nû 14,766 bûn. 7,883 kes duê demê de vegeriyane Sûriyê û 56,606 kes dubare hatine tomarkirin li cem Komîsyona Bilind ya Karobarên Penaberan piştî ku bi demkî vegeriyabûne Sûriyê. Komîsyona Bilind ya Karobarên Penaberan her wiha amarên çûn û hatina penaberan ji bo Sûriyê ji her parêzgeheka Kurdistanê daxuya kirin ku hejmara wan 7,208 penaber bûn û bi vî rengî daxuya kirin. Ji hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê 3,603 penaber, 2,304 serdana parêzgeha Hesekê kirin. Heleb 968, 143 ji bo Şamê û 11 ji bo Hindeverên Din. Ji parêzgeha Duhokê 2,187 penaber, 1,664 serdana parêzgeha Hesekê kirin. Parêzgeha Helebê 218, Şama paytext 208 û 96 serdana deverên Din kirin. Ji parêzgeha Suleymaniyê 1,326 penaber bi serdan vegeriyane Sûriyê. 635 serdana parêzgeha Helebê kirin. Parêzgeha Hesekê 544, parêzgeha Reqayê 67, Şama paytext 45, 140 ji bo Hindeverên Din. Komîsyona Bilind ya Karobarên Penaberan her wiha sedemên vegera wan penaberan ji Herêma Kurdistanê ji bo Sûriyê deheya masala borî de daxuya kirin û bi vî rengî diyar kir. 3,020 kes ji ber kêmbûna kar, 571 penaber ji ber çareseriya pizîşkî, 232 penaber vegeriyane ji ber vegera aramiyê li deverên wan li Sûriyê, 114 ji ber xwendinê, 44 ji ber çespandina milkên xwe, 126 ji ber hin sedemên din. Li gorî amarên netewên yekgirtiyên ku di 31 meha Adara vê salê û hejmara penaberên Sûrî yên li Herêma Kurdistanê û Iraqê gihişt 254,672 penaberan. 98 ji sedê ji wan penaberan li Herêma Kurdistanê dimînin.